ji serokatiya dadgeha mafê mirovan a Ewropayê re. Strasbourg, Fransa. Serok û endamên birêz ên dadgehê. Di rojeva we de cûr bi cûr dozên min hene. Di derbarê van dozan de parêznameyên ku parêzerên min pêşkeş kirine hene. Ji bo van parêznameyan ez li benda biryara dadgeha we me. Komara Tirkiye di çarçoveya statûya endametiya Yekîtiya Ewropayê de qanûnên xwe diguherîne û bi van guhertinan re hinek qanûn bikêran bitên. Lê Komara Tirkiye van beşên bikêran bitên tevlî demên berê dike û hewl dide wan bixe dijbertiya min. Bi vî awayî bi pîvanên hiqûqa gerdûnî û destûra xwe re li hev nake. Parêzname û îtirazê min jî bêhtir di vê çarçoveyê de ne. Yek ji van mijarên hiqûqî yên em behsa wan dikin di derbarê cezayê darvekirinê de ye. Kengî cezayê darvekirinê ji qanûnê hat derxistin bi qanûneke ku li destûrê zêde kir, hukmê cezayê darvekirinê veguheran cezayê muebbeda girankirî. Li ya rastî, kengî cezayê darvekirinê hat rakirin, deviya bû xala muebbediyê ya ku berê bi kêra min dihat, bihata pêkanîn. Ev jî di destûrê û qanûnan de pir eşkere hatiye diyarkirin. Di serî de ev mijar, parêzerên min di derbarê gelek mijaran de ku kesayetan min kirine hedef û di derbarê gelek hukmên nû yên qanûnî de ku bi hiqûqa gerdûnî û neteweyî re li hev nakin, li cem saziya we îtiraz kirine. Wekî din fikrên ez bînim ziman û li yên wan zêde bikim tinene. Bi tenê min hewl da bibêjim û balê bikişînim wê yekê ku ez jî dixwazim ku ya hewce û divê bê biciyanîm bêkirin. Duyemîn xususa girîng a ez dixwazim balê bikişînim ser ev e. Her çi qasî zehmete ku careke din di derbarê wê de hukm bê dayîn jî, biryara we ya derbarê komployê de li hemberî bûyerên dîrokî, civakî û pratikî nerast bû, bi cewherê hiqûqa Ewropayê re li hev nake û ji bo ku ez vê weke têbîniyekê ji dîrokê re bihêlim, min hewl da parêznameya xwe ya bi 5 cildan pêşkêş bikim, min cilda 5 qedand û amade kir. Heta niha 4 cild gihîştine berdestên we. Ez cilda 5 weke deftereke stûr bi du daxwaznameyan de 22 kanûna 2010 de biriya müdüriyeta zindana tîpa F ya İmraliyê ji dest teslîm dikim û dişînim. Eger komisyonê we yên pêwendîdar firsendê bibînin û lê bikolin, wê fêm bikin ku ez li pêyî çi diçim û xwedî li doza çi derdikevim. Her wiha wê Kurdên di şexsê me de bûne hedef nas bikin û hîn bibin ku tevahiya dîrokê bi jiyaneke civakî rabûne û heta roja me ya îro tên û bi hêsanî wê bibînin ku di serdema modernîteyê de bi awayekî çandî têne qirkirin. Hem di pêvajoya İmraliyê de, hem jî di pêvajoya beriya wê û piştî wê de, di girtina min de wê para Gladioyê ku artêşa veşartî ya NATOyê bi awayekî eşkere bibînin. Ne bi tenê li dijî min, hûnê şerên Gladioyê yên di 30 salên dawî de li dijî Kurdan bixwe bibînin. Bi qasî ku heya min jê heye, çi li welatên Ewropayê, çi li qadên şaxên wê hene, çalakiyên rêxistina Gladioyê dimeşîne li dijî hiqûqa Yekîtiya Ewropayê ango peymana mafê mirovan a Ewropayê. Dadgeha we di yekemîn biryara xwe ya mezin de ango ew biryara derbarê nerawabûna girtinê de li gorî min bi awayekî objektif tevnegeriyaye. Ji ber ku biriyeke nehiqûqî hem jî bi rêxistineke nerawa û bi komployê hatim girtin, ev ne li gorî hiqûqa navneteweyî û hiqûqa Yekîtiya Ewropayê ye. Beşekî mezin ji endamên we dibin bandora delegeyê İngilîz zemane û biryardane. Lewma ne pêkan e ku ez vê biryara we qebûl bikim. Bi biryareke nû yan jî bi biryareke dawî sererastkirina vê şaşiyê berpirsiyariya we ye. Me bi tenê xwest balê bikişînim ser neheqiyê. Mîna serhatiya min û gelê min gelek bûyerên bi heman rengî qewmîne. Li Anatolyayê û li Mezopotamyayê di dema nêzê serhatiyên Ermenî, Helen û Süryaniyan hênûne û nehatine ji bîr kirin. Dîplomasî û hiqûqa dewletên netewe yên Ewropayê bi navê destekdana va gelan ew bi destê îmhayê ve berdane û ji serhatiya malwêran avan gelên xwedî çandên hezar salan nexwestine xwe berpirsiyar qebûl bikin û bibînin. Dewleta netewe ya Tirk bi fen û futên dîplomasiyê mîna ava binkayê bi berjewendiyên welatên Ewropayê re li hev kiriye û bi vî awayî hiştiye ku ev gelên qedîm di nava pelên dîrokê de bêne ji bîr kirin. Te encameke hiqûqî bi dest nexistin. Heman rewş niha bi serê Kurdan de tê. Komplo di şexsê min de li gelê Kurd hatiye kirin, li hiqûqa we hatiye kirin. Komplo bûyereke wisa ji rêzê nîne. Ji bo gelekî rengê xwe yê kujêr heye. Nexasim helwestên Inglistan, dewletên Yekbûyên Amerîka û İsraîlê yên li cem Tirkiye di serketina komploya li dijî min de bi roleke diyarker rabûne. Min ev xusûs hemû di parêznameya xwe ya mezin û dawî de bi argûmanên ampîrîk û teorîk têra xwe diyar kir û li vir min cara dawî xwest bi tenê balê bikişînim ser.
سروک او دادگرین بریز از جارکدن دیار دکم که هم تجریتا تایبت آل زندانا امرالیه لدیجی کسایت آمته مشاندن هم جی او قانون من بحث آوان کر که ترکیه جبو به حقوق اوروپا را لحب بکه چه دکه به حقوق را لحب ناکن. کنسه جنوب دادگاه کرم با آوه کی بکیران به پیک نانی و افجیل گوری بریاره و یا یکی بو آنگو از جارکدن دیار دکم که افجیل گوری بریاره جنوب دادگاه کرنه نبو. کنسه و بریارک به وی رنگی د درباره تکسی د ندایه او بریاره و یاد بهجه جنوب دادگاه کرن حوجناکه نه حقیقه کمزنه او به وی اوای هوندبن دستکه کومپلوی قطنبه بریاره خو یاد وی وارد جنوب با اوای کی بکیرام به بگوهرن او به وی اوای بکن کو مافمن جنوب دادگاه کرن پیکوره از وی یکی بگرینگی دیار دکم او به حرمت خو پیشکش دکم 22 قانون 2010 عبدالله öcalan حکم له هاتیه برین حتی حتایی لزندان بجزای کی گرانکری بمینه.